Di nava 10 milyon dengderên Stenbolê de nêzîkî 2 milyon dengderên Kurd hene. Li gor encamên hilbijartina heftê Hezîranê û lêkolînên şîrketên anketan dengderên Kurd dengên xwe bêhtir didin AK Parti û HDP. Şîrovekar û lêkolîner texmîn dikin ku wê di hilbijartina yekê mijdarê de careke din dengên Kurdan di navbera her du partiyan de dabeş bibin. Dengeme ji bo biratî, ji bo aşitiyê, ji bo azatiyê, ji bo her yekê yani dîbes em dibêjin. Em hemî biran em hemî dî biraya evdûn ne. Valla fikra me bu HDP. İvana belki inşallah. İnşallah işte şey benim. Yoksa tahmin etmiyorum. Li gor îstatîstîkan hejmareke zêde Kurdên ku deng didan AK Partiyê di heftê Hezîranê de deng dane HDP. Ji ber vê rewşê AK Partiyê di lîsteya namzetên xwe yên Stenbolê de hingu hertin çêkir û Wezîrê Berê yê çandiniyê li Stenbolê nîşanda. Lê dengderên Kurd bêhtir rojeva şer û pevçûnan dişopînin. Ji bo hilbijartinê ez berî hemû tiştî em aşîtiyê û biratiyê dixwazin. û em yekîtiya gelat dixwazin wek rojhilata me yê aliyê Kurdistanê jî em dixwazin tiştekî serxwar vir jî çê bibin. Milletê Kurd inşallah wê vê denemê wê bide HDP her zaman serketin, her zaman aşîtî em dixwazin. Li gor xebateke zanîstî Kurdên Kurmanc dengê xwe bêhtir didin HDP. Lê yên zaza didin AK Partiyê. Ez ok vacı yani ez oygudan HDP hem de ok Çin'i çünkü ogu kam Kurd bu gerek bu da HDP. Ez bir de sadece bu da AK Parti yani çalışmacı daha ve şu. Di hilbijartina heftê Hezîranê de li Stenbolê zêdetirî 10 milyon dengdêr hebûn. Di hilbijartina yekê mijdarê de wê 80,000 dengdêr li ser vê hejmarê zêde bibin. Di nava wan de bi 10,000 dengdêrên Kurd jî hene. Partiyên siyasî ji bo van dengdêran jî xebatên taybet dimeşînin. Ferit Demirel, Rudaw, İstanbul.